Berî 40 salan ji ber aloziyên siyasî û rewşa nebaş a aboriyê ji devera Midyad û Nisêbîna Mêrdînê nêzîkî 70,000 Kurdên Êzdî koçî welatên cuda cuda ên Ewropa kiribûn. Piştî salên 2000î bi destûra dewletê di çarçoveya projeya vegera gundan de derfeta vegerê ji bo wan derketibûn û beşek ji wan vegeriyabûn axa xwe. Di çarçoveya heman projeyê de ew veger hê jî berdewam in. Piştî 40 salan Êzdiyên ku rûniştvanên gundê Evşê yê bi ser Nisêbînê vane jî bi armanca ku gundê xwe ji nû ve avadan bikin û ji Ewropa bizivirin welatê bav û kalên xwe hatine haziriyên avadankirina gundê xwe dikin. Lê rêya gundê wan ya sedsalan ji aliyê gundiyên gundê Cînar Erboe ve bi hinceta ku milkê wan ê tapokiriye li çar cihan bi latên mezin ve hatiye girtin. Ji ber wî jî ew 4 kîlometr rêya di navbera gundê Mesîhî Erboe û gundê xwe de peyatî hatin û çûnê dikin, li gel wî kar û barên avadankirina gund jî rawestiyaye. Niha ev rêya ku ji Arboyê diherê Efşê, ev rê bi sedê sala heya. Rêya em bêjin karwanî bû. Evana ev der rakirine, ji xwe re kirine erd, heta dar çandine wekî ku tu bêjê ev rê berê tune bû, kirine bexçe. Yanî tiştekî wisa tune. Em hêviya xwe gihînin dewletê ku dewlet me sêwî nehêlê, dewlet li me bibe xwedî, em dehwa cihê keskî lê nakin. Ez ji navbera Midyatê me, ez hatim hevalê me Êzîdî gundê we ez wa ziyaret dikim, merhebekî bidime we. Min mêzan riya wa girtiye ji vî gundî heta em derbasî ba we dibin bi lingan meşîn zehf zor e, nexweş e, germ e. Rêya gundê Efşê bi çar xalan bi vî rengî hatiye astengkirin, ev xala ku ez lê ev seytera ku ez lê seytera çaremîn e hê 2 kîlometre rê maye ku em xwe bigihînin gundê Efşê. Fexredîn Yalçin jî Kurdek Êzdî yê gundê Efşê ye. Piştî 40 salan ew vegeriyaye gundê xwe û li girê ku goristana hezkiriyên wî binaxkirîne rûniştiye, bi hesret û neçar li xirabeyên gundê xwe dinihêre û li çareyek digere. Şeş heft roj got em hêsîn mana, rêya me hatiya girtinê, em nika ne nan ji xwe re bînin ne av. Ez hêvî ji Suryaniyê me kim, bi rastî jî em cînarê hev in, em sertixûbê hev in, em naxwazin ku em dilê hev bêlin. Xwedê tiştê wilo jî nedê me, lê bi rastî jî em ne li hêviya vê vê bûn ku hûn bi serê me bikin. Ji şêniyên gundê Erboe yên ku em bi rêya telefonê gîhaştin wan jî dibêjin ew rê erdê bi tapo ê gundê me ye. Dewlet ango kanûn çi biryar bide em ê pabendî wî biryarê bin. Li gel wî parêzerê gundiyên Evşê Omer Demîr jî dibêje bi her awayî derkanûnî ye ku rêya gundek bi vî rengî were astengkirin. Xwazin ku ê ku dengê me dikê kî bê, ê ku destê wan e kê dirêj ku karibin vî îşî hal bikin alîkariya me bikin. Pêşî ji qemeqemên Sêbînê û valiyê Mêrdînê û her însanekî ku karibê alîkarî bike ji me re em ê gelekî memnûn mênin. Gundên Evşê li Almanya û welatên cuda ên Ewropa ne. Ji ber ku ew nikarin malzemeyên avadankirina xaniya bînin û karê avadankirinê bidin destpêkirin, beşek ji wan di konteynirek de dimînin û 4 kîlometr rê peya diçin û tên. Ebdulselam Akincî Rûdaw, Nisêbîn, Mêrdîn.